da behse çoaniya tujbûna ve eşekirin û amara tujbûyan jî li Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê di konferansekî de hatine ragihandin. Çember ev ihtifaliye tê tekirin wekî bîrhatinekê derbareyê nexweşiya AIDS-ê ku em xelkê agahdar kein ser vê nexweşiyê çawa xwe jê parêzin û bûye şerh kein kîne rêkin veguhestinê. Şevekî giştî wadayê Kurdistanê gelekî baş e heta nû ke Kurdistana Iraqê di mayîka 2015 me 30 haletê teyn yê nexweşiya HIV AIDS. Duhokê 6 halet, Silêmaniyê 10 halet û Hewlêrê me 14 halet hene. Jimara giştî 3 haletê HIV hene li Kurdistana Iraqê. Şêwekî giştî rêja nexweşiyê kêmtir e 10,000 li seranserê Iraqê. Eger em berawir kein gel cîhanê û gel dewletê dûrûberê me gelekî kêm e. Ev şûlet me û karê me wekî Rêveberiya Saxlemiya giştiya Duhokê em berdewamîn. Pişkinîna grubên metirsîdar, pişkinîna afretên dûgiyan, ev xwînê werdigirin, ev penaberê Kurdên Rojava, wafidîn li ecanib û hemî grubê em şikêşê bên fehs bo tê nekirine. Hedefa me û armanca me ew e em rêja nexweşiyê bihêlin vî astê nizim ku kêmtir bî êkiş her 10,000 kesan. Li dûrçûaniya wergirtina çareseriyê û pişkinînan bo welatiyan Nûjdarekî taybetmend bi êşên vegir diyar kir ku divêt ew kesên guman li ser hey pişkinînan bi xwe encam biden. HIV tên ew ne AIDS-in, HIV virusên wan e. Em destpêkê heku ew halet me dîtin, me dermanên îl Duhokê nebûn. Dermanet kevin bû ew ji Bexdad hatin, em me hemî derman nedanê wan birastî. Hindek halet tu lazim me bideyê wan, mesela heku pitir 65 sal bit, heku دوگیان بد هکو ویروس که دیگر هبت وک ویروس التهاب که بد ویروسی بی آن سی بد هکو منع عقل کم هبت هکو زرع اکتشتک او ما ام علاج دینه وک آن هکو بت ایدز یعنی هکو ج مرحله ای که بورد بشه مرحله مثلا سی و چاره ام دینه درمان مدای هنگی نوکه ام سپاسی ریفبره گشتید کین ما گوت وان هندک درمانت نی او با ما اینان براستی اوه دو هیفه ایناینه دهزانین اشاهای دیزه اشکا مترسی داره و وگره لسران سری جیهانه سالانه اورو دهه تا ساخ کرن جبو هشیار کرن اوالاتیانو ریکین خوپاراسنه زیوه نخوشیا کجک